Rêveberiya Xweser di daxuyaniyekê de karê peyamnêra Rûdawê li Rojavayê Kurdistanê du mehan qedexe kir, karê Vîvyan Fettah. Di daxuyaniya xwe de ku kopiyek jê ji bo Rûdawê jî hatiye şandin, tê gotin nabe Vîvyan Fettah li Bakur û Rojhilatê Sûriyê du mehan bi tu karekî çalakiyeke rojnamevanî rabe. Rêveberî di wê biryara xwe de îdia dike ku goya Vîvyan Fettah bêrêzî bi şehîdan û malbatên wan kiriye û hinekan ji wan malbatan li peyamnêra Rûdawê gilî kirine û xwestine ku ew lêborîna xwe bixwaze. Di derbarê vê biryara Rêveberiya Xweser de ji bo qedexekirina karê Vîvyan Fettah, Rûdawê daxuyaniyek belav kir û tê de got ku peyamnêra wê bi tu awahî bêrêzî ne li şehîdan kiriye jî û ne jî li malbatên wan kiriye. Vîvyan Fettah bi xwe jî keça şehîdekî ye û ew biryara rêveberiyê şermezar kir. Di daxuyaniyê de her wiha hatiye ku îro dehê Gulana 2020an Hevseroketiya Ofîsa Ragihandinê ya Rêveberiya Xweser li Bakur û Rojhilatê Sûriyê biryara qedexekirina her karekî medyayî ji bo du mehan ji bo hevkara me Vîvyan Fettah peyamnêra Tora Medyayî ya Rûdawê daye. Ev biryar berûva jî hemû têgihîştineke rasteqîn e di derbarê karê medyayî de û li dijî hemû prensîbên azadiya rojnamevaniyê ye. Di daxuyaniya Rûdawê de her wiha hatiye ku ew hecetên di vê biryarê de hatine û tohmetbarkirina Vîvyan Fettah bi sivikkirina bi şehîdan tu bingeheke wan a rast durist tune ye. Her Kesekî şarezayê karê rojnamevaniyê be Rûdaw dibêje û li wê raporta televîzyonî ya Vîvyan Fettah temaşe kiribe wê zanibe wê gotineke rojnamevanî yanî Vîvyan Fettah bi kar hemû gotinên ku kirine weke gotinên rojnamevanî bi kar anîne û di çerçeveya medyayî de hatiye bi kar anîn ew gotinên ku Vîvyan gotine dûrî her mebesteke siyasî ye. Lewma jî. Ew şîroveya siyasî ku jê re hatiye kirin bi tevahî ne dirust in. Hevkara me Vîvyan Fettah ku bi xwe keça şehîdekî bûyereke terorîstî ye, bi karê xwe yê profesyonel û wêrekî ya medyayî bi cesaret hemû rewşên dijwar derbas kirine, di hemû rewşên dijwar de karê xwe yê rojnamevanî kiriye, xwedî hezkirineke berfereh e li Rojavayê Kurdistanê û perçeyên din yên Kurdistanê. Em, Rûdaw dibêje, di demekê de ku daxwaza hilweşandina wê biryarê dikin, di heman demê de jî wê biryarê weke reşkirin û sivikkirina bi karê hevkara xwe Vîvyan Fettah dihesibînin. Pêwendiyên giştî yên Tora Medyayî ya Rûdawê. Borî hatiye derxistin êdî wê bê avêtin û li şûna wê li cihê wê boriyeke din hatiye danîn da ku av tê re derbas Rûdaw. Belê em li vê stand-upa Vîvyan Fettah temaşe bikirin ku Rêveberiya Xweser li ser wê stand-upê qedexe kir ku hevkara me du mehan lê hatiye qedexekirin ku bi karê xwe rabe binêrin ka Vîvyan di wê raportê de çi gotiye. Bûsleya siyasî li Rojavayê Kurdistanê ber bi encamdana rêkeftineke hevbeş ve diçe. Di şerê vê deverê de nek tenê 11,000 kes hatin kuştin, lê heya niha jî 400,000 Kurd di nav xwe ya Rojavayê Kurdistanê de koçber in, bi zorê ji mala xwe derketine û pêwistiya wan bi encamdana rêkeftinekê heye heya ku vegerin ser mal û halên xwe. Ji bo yekem car jî di elfebeya siyasî ya deverê de her du aliyên sereke yên Kurdî danûstandinên rasterast dane destpêkirin. Belê me tu carî, tu rojan bi tu awahî bêrêzî li şehîdan û malbatên şehîdan nekiriye. Her pêşmergeyek, her şervanek, her kesekî di şerê li dijî DAIŞ'ê de canê xwe ji dest dabe em wek şehîd dibînin, hurmetê jê re digirin û rêza wan şehîdan bêguman digirin. Hem Vîvyan Fettah, hem Tora Medyayê ya Rûdawê di şerê li dijî terorîzmê, di şerê li dijî DAIŞ'ê de fedakariyeke gelekî mezin kir. Tu caran ne Kurd vê yekê ji bîr dikin, ne jî dinya vê yekê ji bîr dike. Kamerayên Rûdawê derbasî nava kampên DAIŞ'ê bûn, nava kampên Baxozê bûn. Vîvyan Fettah bi xwe jiyana xwe gelek caran xiste xeterê ji bo ku wê rewşê qehremaniya şervanan li dijî DAIŞ'ê. Nîşanî Kurdistaniyan û nîşanî hemû cîhanê bide. Hûn baş dizanin medyaya dinyayê Rûdaw weke çavkanî nîşan dan di wî şerê li dijî DAIŞ'ê de. Ev jî Rûdawê daxuyanî jî di derbarê vê biryara Rêveberiya Xweser de da. Hêvî dikim ku ew kesên ku ev biryar derxistine hinekî li xwe vegerin, bizanibin Rûdawê di şerê li dijî DAIŞ'ê de çi kir û çi nekir.